Silav û rêz temaşevanê qenala mamoste û birêz Elî Kolor. Îro em ê li ser gundê Gursor. Gundê Gursor biaxivin. Gundê Gursor dikeve navçeya Qamişlo Amûdê, dûrî Qamişlo 14 kîlometre, dûrî Amûdê jî dûra 12-13 kîlometreyê. Gund gundê Mîsînyayê, gundê Mala Xeloyê. Sala 1930 de ava bûye. Bi destê Hiskê Birê Xelo jê dibêjin. Hiskê Birê Xelo axê gundê Gursor bû. Gundê Gursor nêzayî dora 100 malî tê heye. Kesê gund jiyana wayî rojanî li ser çandê ye, ser çandiniyê ye û hin ji wan pez jî xwedî dikin. Rojavayê gund gundê Şidiyê, rojhilatê gund gundê Kevrê Spiyê, bakurê gund gundê Kotiyayê û başûrê gund gundê Nêf.